bi zimanekî tu dikarî tiştekî serê mirovekî xwe. Zimanzan û Rewşenbîrê Kurd û berdevkê PDK Bakur Hemîd Kılıçaslan ji ber nexweşiya koronayê di 27 mijdarê li Enqereya paytexta Tirkiyê li nexweşxaneya ku nêzî mehekî lê dihat dermankirin da koça dawî kir. Kılıçaslan beriya bi mehekî bi nexweşiya koronayê ketibû û piştî ku rewşa wî giran bûbû jî ji Mêrdînê bo Enqereyê hatibû şandin. Cenk Kılıçaslanê Kurê Hemîd Kılıçaslan ji Kurdistan 24 ra ragihand ku ew ê cinazeyê Hemîd Kılıçaslan biriya balafirê pêşî bo Diyarbekirê veguhêzin. Dûra jî wê ji Diyarbekirê ji bo gundê Dêrika Smaîl Axa a bi ser qosera Mêrdînê bê veguhestin û li vir bê binaxkirin. Cenk Kılıçaslan dibêje bavê min fidakarê Kurdistanê bû û dilê wî bi qasê dunyayekî mezin bû. çar roja min ew dî bes xeberdan hereke nebû tenê bi çav bû tu tiştekî zêde nikarî bijmer bi gota xwe. Ew wî digot ez ê rabim, ez ê riya xwe berdewam bikim. Ez ê zoravê kambaxa Covidê bibim û car di xebata xwe berdewam bikim dom bikim. Bavekî bav jê çêtir çê dedim. Bavkî dilmezin bû. Dilê wî qasî dinya bû. Li gel dukurên Hemîd Kılıçaslan hin nas û xizmên wî jî li Enqereyê amadeyiyan dikin ku cinazeyê wî ji bo Bakurê Kurdistanê rêkin. Her wiha gelek siyasetmedar, serokên partiyên siyasî Rewşenbîr û nivîskar jî ji ber mirina Kılıçaslan peyamên xwe yên xemgîniyê li ser medya civakî parve kirin. Aktivîsta mafê mirovan û mamosteya zimanê Kurdî Buket Resûla ku li ser ziman nasiyê bi Hemîd Kılıçaslan ra di nav peywendiyê dabû û ev mehekî bi malbata Kılıçaslan ra eleqedar dibe. Ji ber mirina wî xemgîniya xwe tîne ziman. Ew lêkolînê wî hebû. Dixwast ku pirtûk derxe gelekî li Ewropayê li aliyê Başûr Bakur lêkolînê wî çêbû. Wana bi me re parve dikir. Yani gelekî hêjiya bû û wenda bûna wî jî gelekî em pê xemgîn bû. Hemîd Kılıçaslan di sala 1948 da li qosera Mêrdînê li gundê Smaîl Axa hatibû dinyayê. Dema ku li zanîngeha Enqereyê li beşa hiqûqê xwendekariyê dikir ji ber karûbarên siyasî û endamtiya Partiya Demokrat a Kurdistana Tirkiyê ji zanîngehê hatibû avêtin. Kılıçaslan ji ber xebatên xwe yên siyasî neçarma derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe û ji vir jî di sala 1983 da derbasî Swêdê dibe. Hemîd Kılıçaslan di heman demî da hem welatiyê Swêdê bû û nêzî 23 salan li wer jiyabû. Siyasetmedarê Kurd û berdevkê Partiya Demokrat a Kurdistana Bakur Hemîd Kılıçaslanê hefte û 2 salî ku ji ber vayrosa koronayê zêdetirî 40 rojan li vê nexweşxaneyê dihat dermankirin. Îro di saet 3 nîvan da jiyana xwe ji dest da. Biryarek ku cinazeyê Hemîd Kılıçaslan pêşî ji bo Diyarbekirê pişa jî ji bo Mêrdînê bê veguhestin û li gundê xwe li Dêrika Smaîl Axaya li ser qoserê bi merasîmeke taybet bête veşartin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.